Belê, li ser guhertinên ku di nava rêzên Îtîlafê de çêbûye, vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Ebdullah Gedo endamê Desteya Giştî ya Îtîlafê gotûbêj dikim. Bi xêr hatina te dikim Birêz Ebdullah. Destpêkê de ev e çend roj tê gotin ku cudabûn ketiye nava rêzên Îtîlafê de. Di heman demê de tê gotin çaksazî ye. Eger ji me re rastiyê bêj, rastiya wê çi ye? Silav û rêz. Serçava. Temaş bînerê we û temaşvanê we. Tiştekî na, navê tu perçebûn, tu cudabûn tune, tiştê heyê yanî em bêjin di destpêkê di kutlê sereke di hundirê îtîlafê de ev serê du sala yê bi hev dişêwirin wê çawa îtîlaf hinekî nûbûn têkeve hundirê wê de, çawa çaksazî têkeve hundirê wê de. Û beriya çar pênc meha jî lijnek li dar ket yanî ji bo ku karibin yanî ew em bêjin rejîma sereke yan jî rejîma hundurî tozik a îtîlafê yan nû bibe yan jî bê guhertin. Ji ber ku gelek endam hebûn di hundirê îtîlafê de yanî ev Ji destpêka ku îtîlaf hatî damezrandin endam bûn di hundirê wê de lê ew lêvegerê wê, ew pêkhateyê ku bi navê wê kar dibû, karê xwe dikirin yanî wek nûnerê ewan lêvegera bû, ew lêvegerê wan neman, hilweşiyan. Man kesnî bi tena xwe guhertina wan carekê ku tu karibê Yanî gazinekê bike divê tu lêvegera wa veger lêveger tune bû. Ji ber wê yekê 14 kes destpêkê de 14 endam ê berê di îtîlafê de biryar hat standin ku ev endametiya wan nemîne. Sedema wê jî ji ber ku yanî ne çalak bûn di hundirê îtîlafê de. Çar endamê dî jî nûnerê xwecihiyê Dêra Zorê û Reqa û Heleb û Idlib bûn. Ew lê vegerê wa ew lê vegerê wa xwestin yanî şandin name şandin ji îtîlafê re gotin em nûnerê xwe dixwazin ku biguherin. Ew serê yanî belkî zêdî salekî bû jî name da wî rengî ew îrada guhertina wan tune bû lê di dawî de ew ew îrade peyda bû û hat guhertin pêk hat. Dengê baş tê te? Belê, belê dengê te tê. Birêz, yanî sîfeta endambûna îtîlafê ji jimareyek kes hate wergirtin ji ber ku ne çalak bûn û tiştê ku di nava rêzên îtîlafê çêbûye çaksazî ye ne cuda bûne. Eger em li ser peyrewa navxweyiya îtîlafê bisekin, ser nîzama daxilî ya îtîlafê bi xwe bisekinin, yanî tu guhertin tê de çêbû? Û ji ber çi yani ev guhertin di nava rêzên îtîlafê de bi taybetî di vê demê de hat? Min got ev berî du sala yê bi kêmanî her serokekî îtîlafê got hat programa wî a hilbijartinê gava xwe hildibijart yanî nameya wî programa wî li ser çaksaziyê bû. Û ev gotina çaksaziyê û guhertinê û nûkirinê di îtîlafê de ne tiştekî nû ye. Ê helbet wê demekê de dest pê bike yanî gava kengî jî dest pê bike wê ev pirsîn çêbibe. Em dibêjin ne ji ber xwe ve hatiye ne di 24 saeta de hatiye ji demekê de yî berî du salayî sê salayî ew li ser kar dibû yanî. Ama guhertinê ku di hundirê wê de çêbûne erê guhertin di hundirê wê de çêbûne zêdî pêkhateyekî yanî çar pênc pêkhate endametiya wê nema bi yek derbê re. Û ji ber wê yekê jî ew endamê wê yanî man ji dervey îtîlafê ji bilî yanî du du endama yek jê Doktor Nesir Herîrî ku berê serokê îtîlafê bû ew lêvegera ku ew endamê wê bû yanî nûnerê wê bû yanî çalakiya şoreşgerî li Hirak Thewrî jêr digotin. Ew yek û ji xwe Doktor Hişam Merwa jî ew jî nûnerê pêkhateyek dibû. Ew jî yanî pêkhateya wî nema lê ji nû ve ewana xwe endamtiya xwe yanî xwestin xwe hilbijartin yanî û wiha jî parêzer. Yasir El Ferhan, Doktor Nasir û Doktor Hişam serketin dîsa deng birin lê Yasir El Ferhan ew deng nebirin ma ji dervey îtîlafê endamtiya wî nema. Ev e guhertinê ku di hundirê wê de çêbû. Di ber jî guhertinek dî jî çêbû. Yanî serokatiya îtîlafê wê ji bedêla salekê vê bibe du sala. Her du sala carkê wê hilbijartin çêbibe. Di yeka dî jî wê lijneyek çêbibe ji bo ku karibe bişopîne çalakiya endama û her înekê her mehekê ku karibe bêje ev endam yanî kêmaniyê dixe karê xwe de û wek têbîniya jî wê jê re here ji bo ku karê xwe serrast bike. Gava ku serrast neke wê dûrketina wî endametiya wî jî jê re Yanî divê jê dûr keve ji îtîlafê wê çaxê. Kerem bike. Birêz yanî ENKS'ê nûnerê Kurdan di nava îtîlafê de cihê xwe digire. Eger em behsa rola ENKS'ê di proseya çaksasiyê çaksaziyê de bikin, rola wê çi bû di vê guhertinê de? Rola ENKS'ê wek pêkhateyek mezin yanî ENKS'ê grûpên çekdar, partiyên di wek tevgera Exwan el Mislimîn, wek tevgera Şepêla Pêşerojê û wiha ev rêkeftî bûn li ser evan guhertina. Dengê xwe erê kirin li ser li ser Ev rejîma hundirî ya nû, peyrewa nû ku hatî danîn ji Îtîlafê re, ew yanî erê dikin li ser evê nûkirinê û her dixwazin ki her dem jî nû bibe. Yanî Îtîlaf îro laşekî mezin e di opozisyona Sûrî de. Helbet yanî her di navbera du kongira de ji Îtîlafê re ku îro ji îro pê bi wê bibe her kongirekî Yanî her kongrekî salekê lê dar dikeve lê serokê îtîlafê her du sala carkê wê bê guhertin. Helbet wê nûbûna jî bi xwe re bîne rêkeftî yê Encûmena Niştimanî Kurdî bi van biryara re. Birêz yanî niha pênasiya Teyar El Islah ya ku xwe dide naskirin xwedanê îtîlafê çi ye? Tiştek navê wê şepêla çaksazî tune. Ew yek di do belkî hene ew dûr ketin. Yanî ewan dixwest endametiya wa berdewam be û eger endametiya wa berdewam ba îro ev rexnê dikirin jî kesî nedivîst yanî. Lê ji ber ku îro ji derve mane helbet yanî ew jî wek Reaksiyonekê yê wek redfe'lekî li cem wana bi vî navî ban dikin lê tiştekî wiha tune. Navê wê tu teyar tiştekî wiha tune yanî tenê di warê Facebookê de di Twitterê de dê çend nameya derdixin ez bawer nakim karibin berdewam bikin. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Abdallah Gedo endamê Desteya Giştî ya Îtîlafê di mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim zor spas.